د برداوامیا سیاستا سربازبردانا چکدارên rexistana Daişê ya terorî û çekdarên Martala Furatê ku bi sedan ciwanên Kurd li ser destê wan rexistanan li bajar û bajarokên Kurdî bûne qurbanî, hêzên ewlekariya navxweyî yên ser Partiya Yeketiya Demokratîk PYD ji marek ji girtiyan serbest berdan. Duh û li ser daxwaza hûzên Erebî 55 girtî ku bi tûmeta tevlîbûna Daişê hatibûn girtin li bajarê Minbicê û derdora wê serbest hatin berdan. Li gor ku ew dibêjin ew kesên hatine serbest berdan ji bo careka din vekerin jiyanê û tevlî civakê bibin. û li bajarê Reqayê Sûriyê jî û bi helkefta hatina sala nû sala 2018 hêzên ewlekariya navxweyî yên ser Partiya Yeketiya Demokratîk PYD 26 ji girtiyên Ereb serbest berdabûn. Herwiha li Herêma Efrînê ê Rojavayê Kurdistanê ji marek ji çekdarên Martala Furatê beriya demekê serbest hatibûn berdan ku her demekê Martala Furatê gund û bajarê Efrînê dikin armanc û di encam da ziyanên madî û canî rû didin. Ji 5 rojên sala nû an ku sala 2018 û li gor biryara lêbûrina giştî 81 ji girtiyên Ereb di zîndanên PYD de serbest hatine berdan. û ji 2 salan ve zêdetirî 800 ji girtiyên ku bi tûmetên Daişê û Martala Furatê hatibûn girtin serbest hatine berdan. Serbestberdana çekdarên Daişê û Martala Furatê her demê wê yekê tê ku bi dehan ji serkirdeyên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li her sê herêmên Cizîrê û Kobanê û Efrînê di zîndanên PYD de ne. û beriya demekê her du serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Salih Cemîl û Cünêt Mecîd bi salekê hatibûn dadgehkirin û bi dehan ji serkirdeyên din di zîndanê de bêçarenivîsin. Herwiha bi sedan ji ciwanên Kurd li zîndanên grûpên çekdarên Daişê û Martala Furatê li bajarê Ezazê û Idlibê û Dêrûzûrê hene bê ku hewla serbestberdana wan bê kirin.